Ev jine tazîdarên sê birayan e, bi navê Tahir û Mecîd û Remezan. Ew ên bûyne amanca balafirên leşkerê Tirkiya li gundê xwe li Nêrwa Sîto. Van sê biraya 14 zarok û hevjinêt xwe li paş xwe hêştin ku vana vê malê ya mezin e, çunke hêşta cenazeyêt wan jî nevegeriyane. Ne mirov şên dîfa biçin, ne şên bo me bîn nebe. Ne çûne şerê kesê, ne çûne tedayê li kesê bikin. Ser axa xwe, ser welatê xwe, ser milkê xwe, ser mala xwe û bi xwe kesabetê dikin. Bo çav zilma li me tê tekirin, bila îlaceke li halê me bikin. Sadê te kî birayê min ê ta te kuştin biçûktir, cihêltir çi heq û xwedî ye? Gundê alemê xirmanet vala, alem xirma bêkesabet. Ya Rabbî tu Rabbekî bi heqê yî bêjî. Mihemedê pîrebavê Tahir û Mecîd û Remezan ji halê xwe sersûrman maye. Ew dibêjît kurêt wî pêşmerge bûn. Xweziya wî ew bû di nava çeperên şerî de şehîd biban, ne ku bi vî rengî bibane qurban. Heta min nest ku wendayê eyalê xwe be. Ya Rabbî ser rehmê be. Ya Rabbî tu rehmê be. Bênî şikeftka Camêr. Şikefta? Şikeftka Camêr. Gelek car çûne yê. Ne erê wala gelek car çûn belê şevê li we de nedibîn. Bes mêşê dixwe tîna wîrî da nêzîk bin da rojê de hez ket çin û bêne be. Mala van her sê biraya piştî sala 1991ê li nahiya Şêladzê a kincî bûyne. Ew digel karê xwe yê pêşmergatiyê hin cara mijîlî înana gilûgiyayê biharê û Xudankirina mêşa bûyne. Piştî heşt rojên bêserûşînbûna sê biraya, pismamêt wan diçine cihê bûyerê û laşê wan bi parçe parçekirî dibînin. Ew dibêjin heta ku bişên cenazeya vegerine nahiya Şêladzê, pêdivî alavên tenduristî û ewlehiya deverê ne. Pêdivî ew e tensîq biçîn ji ber ku em pêwîstî gelek mirovan în. Îhtimal e em pêwîstî 10 12 nefera bîn. Wê gavê em mecbûrî bi tensîq biçîn. Ya duê jî em pêdivî tiştê tibbî ne ji ber bênê çînkî ji mêj e ev mirove şehîd bîne. Geliyê Balinda Ew cihe ye yê ku Tahir û Mecîd û Remezan pê re çûye gundê xwe. Lê ew bi saxî nevegeriyan û xelkê devera Şêlazê jî rêka geliyê Balinda weke rêka mirinê dete diyarkirin. Ji vê rêyê ta ku digehîte Bakurê Kurdistanê gundên hawniştîmaniyên Başûrê Kurdistanê ne. Lê hêzê Temnayî xelk agedar kiriye ji matirsiya çûna vê rêyê çi bo geşt û gozarê bît yan jî bo şînkirina bax û bîstana bît. Çunke hin cara dibine amanca balefira û dema diçin mergê twa vedigerînin. Karan Elî Rûdaw, Geliyê Balinda.